Piştîngî Pêxemberî aleyhî selatû weselam gote me, Înnehu men ye'ş minkum ba'dî feseyera îxtilafen kesîra. Her kesekî ji wan bibînte saxib dîf min re, ew di gelek rêkê cik cuda bînî, di gelek tefrîqê bînî, di gelek xîlafê bînî. Wê gavê Pêxemberî aleyhî selatû weselam dema gotî xîlaf dê peyda bît, duberekî dê çêbît. Pêxemberî aleyhî selatû weselam bo me derman jî got heta ku em ji evê xîlafa henê xilasit bîn. Ew jî ev e, Fealeykum bisunnetî ve sunnetil xulefai'r raşidînel mehdiyyin addu aleyha binnewacîz. Şîretê min li hewe ev ye ku hûn sunneta min dîf sunneta min bên, dîf rêka min werin û her rasta sunneta hevalet min el-xulefai'r raşidîn ku behsê Ebûbekirî û Umerî û Uthman û Elî ye radiyallahu anhum ecmaîn. Ew ê ku Rebbil Alemîn Ezze ve Celle berê we daye rêka rast, ew ê bûye egerê hindik ku ew bi xwe bi ser rêbaza durist helbûyî berê xeyrê xwe ji dene rêbaza durist. Addu aleyha binnewacîz. Ev dudanê di kursiyê sunneta Pêxemberî aleyhî selatu weselam ya hevalê tu bigirin. Ev rûkê gelek cara tê de gotin filan kes her melek tiştekî dibêjît, dîn yê li ber me berze bûy, gelek xîlafat ya çêbûy, Bo hindê heta tu ji vê me'zeqa henê û ji vê nexweşiyê henê xilas bî, Pêxemberî eleyhî selatû weselam derman bo me got, Fe'eleykum bi sunnetî we sunnetil xulefai'r raşidîn. Belku Rebbil Alemîn ezze we celle gotî, Fe'in tenaza'tum fî şey'in feruddûhu ilallahi we'r-resûl in kuntum tu'minûne billahi we'l yewmil âxir. Îzen pitir ji ayetekê pitir cara ji ayetekê Rebbil Alemîn ezze we celle di Quran de ferman yel me kirî ku em li Quranê û sunnetê bizivirîn heta ev xîlafa henê û duberekî henê nemînît.